Rêgeza 37, Îbadeta pak. Ji ber ku parazîna Xwedê û law yek ji taybetmendiyên herî girîng ên peyxama Yûhenne ye. Divê em kalîtiya îbadeta xwe ya tekesî û pargîdanî binirxînin, weqfên ku em pê dijîn. Eger em heta bêdawiyê bijîn, dema ku ji Xwedê re parastinê dikin, divê em qalîsiya îbadeta me çiqas bêtir be. Peyxama 22, 8, 9 Û yê ku van tiştan bihîstine û dîtine ez Yûhenne me. Û dema van tiştan bihîstim û dîtim, bûna ku li ber lingên milayîketên ku van tiştan nîşanî min dan sicade bikin. Xwe avêtine xarê. Em li vir qonaxên demkî lê konestarê dibînin. Ez nikarim Yûhenne sûcdar bikim. Lê milayîketên ji tiştên ku qewimî bi rastî xemgîn bû û wî ji min re got, Tu carî meke, helwesta wî çiqas qenc e. Mîna ku wî jê re got, Wisa meke, ji min re sicade meke. Ji ber ku ez rêhevalê te yê xulam û yê biratiyê te pêxemberiyên û yên ku bi gotinên vê kîtabê digirin im. Ji Xwedê re sicade bike. Ji Xwedê re sicade bike. Di peyxama Yûhenne de di hin xalên de Ji ber ku gava ku Yûhenne cara yekem Îsa Mesîh dît, em bixwînin. Peyxama 1, 17 Û dema min dît, ez mîna miriyan li ber lingên wî ketim û ev îbadeteke rastîn e. Û wî destê xwe yê rastê danî ser min û got, Metirse, yê pêşîn û yê dawîn ez im. Ji ber vê yekê milayîketek ji Yûhenne re got, Meke îbadeta mijareke sereke ya ku li ser seranserî peyxama Yûhenne derbas dibe, wek peyxama 7, 9, 12. Paşê vaya dîtim û vaya ajiweyeke mezin ya ku kesek nikare bijimêre, ji her netewî, ji her eşîrî, ji her gelî û her ezmanî ava bûye. Di vir de ferq heye ku gelo ev bawermendên ku li cenga mezin de rizgar bûne û şahîd bûne, yan jî behsa hemû bawermendan dike. Bi rastî ferq nake, ji ber ku cewhera baş li ser îbadetê ye. Li ber textê û li ber berxekê ve sekinî bû. Qeftanên spî li xak kiribû û di destê wan de guliyên xurmî hebûn û bi dengekî bilind diqêriyan û digotin, Xilaskirin, mexsûsî Xwedayê me yê li ser textê ve rûniştî û berxê ye. Û hemî milayîket li dora textê û gelamperî û çar afirên zindî ve disekinîn û li ber textê xwe bi ser rû diavêtin erdê, ji Xwedê re diperistin û digotin, Amîn. Bila pesinahî û bilindahî û zanyarî û şikrî û hemû û hezar quret bi abadîna abadînan ve ji Xwedayê me re be. Amîn. Berovay jî wan kesên ku li pey şeytan bûn pir mezin e. Bînin bîra xwe dema ku me li peyxama Yûhenne 13 nêrî û wan bi ejdereheya rastiyê re daya cinawir ve parastinê kir. Ev serokê xerab zilamê ku dê derkeve holê, ku em jê re dibêjin dij Mesîh e û ji cinawirê re parastinê kirin. Wan bi şeytan bi xwe jî ji wê kesî ku şeytan kontrol kir û hêz da wî, sicade kir û bi gotina ma kî mîna cinawir e, kî dikare bi wî re şer bike. Îro li dinyayê mirov hene ku ne hewceyê ne ku dibêjin ew diperizin şeytan, lê diperizin karên wî û mirovên ku ew bandor bike. Li gorî îbadeta Xwedê dema ku em vê nakokiya mezin dibînin, em wê bi ya ku di peyxama Yûhenne 15 de hatiye nivîsandin re bidin ber hev. Û qasîda qulê Xwedê Mûsa û qasîdê berxekê ditirsin û dibêjin, Ya Xudan, Xwedayê ku şiyandar her tiştî ye. Karên te mezin û yên bi wan ve şaş dibin. Ya qiralên pîrozan, riyên te rast û dad in. Ya Xudan, me kî te netirse û navê te bilind nake, ji ber ku tenê tu pîroz î. Belê, dê hemû netewên werin û li ber te biperizin, ji ber ku karên te yên dad bi eşkerî hatine dîtin. Îbadet, Rêgez dibêje îbadeta pak, ji ber ku perizîna Xwedê û law yek ji taybetmendiyên herî girîng ên peymana Yûhenne ye. Divê em kalîtiya îbadeta xwe ya tekesî û pergîdanî binirxînin. Bi nêrîna we rêgez mentiqî ye. Bê guman ew watedar e û mijareke pir kesane ye û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Bi çi awayên hin bawermend îro ji Xwedê re îbadetê nakin, heta ku ew bi cûr be cûr celebên pûteperestiyê sûcdar in. Di navbera perizîna şeytan û perestiya cinawir de ku şeytan kontrol dike û perizîna her tiştî ku pêwendiya wî heye, berûva jî perizîna Xwedê û Îsa Mesîh ronîkirina me heye. Lê rêgez ji bo jiyana me tê pêkanîn heya ku dibêje, Bi çi awayên hin bawermend îro ji bo Xwedê re îbadetê nakin, heta ku ew bi cûr be cûr celebên pûteperestiyê sûcdar in. Ev rêgez pir nazik e, ji ber ku peyva Xwedê me hîn dike ku her tişt dê pêşiya Xwedê celebeke pûteperestiyê ye. Gelek caran zehmet e ku em van sînoran ji hev cuda bikin û destnîşan bikin, ji ber ku malbeta me dibe ku pêşiya Xwedê be. Lê belê divê em malbetên xwe rûmet bikin. Lê Xwedê pêşiya her tiştî ye. Hevalên me dikarin bên pêşiya Îsa û tiştên madî dikarin werin pêşiya Îsa. Kêfxweşî, heta kêfa ku Xwedê afirand jî, dibe ku pêşî Îsa were. Ji ber vê yekê, wekî bawermend pêdivî ye ku em gava ku em jê rêz derbas dibin binirxînin û ji hev cuda bikin û pêşbîniya me yên eşkere betal dibin. Çaxê em tevî Xwedê bin, em ê êdî wê pirsgirêkê tune be. Çimekî Xwedê wê berî her tiştî be, çawa ku peyxame ji me re dibêje. Di vê navberê de divê em bijîn ku bêtir bibin mîna Îsa. Her çend divê em ji her tiştî ku ew dide me kêfxweş bistînin û li hezkirina xwe yê nêzî me xwedî derkevin. Lê ne hewce ye ku em bi tu awayî kesan an tiştekî deynin pêşiya Xwedê. Ev dijwariyeke xweş dide me dema ku min bi xwe li ser van peyvan difikirî. Min ji xwe re digot Divê ez bi baldarî li ser van gotinan bifikirim û tiştan ji nû ve binirxînim. Li gorî tiştên ku Xwedê di derheqê îbadetê de hînî me dike.